Belê mijarê em berdewam dikin mijar girîng e bi taybetî jî bêguman bo Bakurê Kurdistanê bo Tirkiyeyê gelekî girîng e. Gava ku bandora xwe li ser Bakurê Kurdistanê bi awayekî berfereh dike, bêguman bo raya giştî ya Kurdî bi giştî jî girîngiyeke xwe heye. Em dê li gel Adil Hesen, şirovekarê siyasî ji bajarê Duhokê bigirin dest. Roj baş kekê Adil. Kekê Adil bawerim te peyama Abdullah Öcalan guhdarî kiriye, te xwendiye jî. Tu çaverê dike ku qonaxek nû ya proseyê li Tirkiye dest pê bike kekê Adil? Berî her tiştekî spêde baş, ev demê heve baş, yê bînerê heve baş. Bi rastî berî ez biçime di nav mijarê de bo min gelek pê xweş bû demê min wênê Berêz Abdullah Ocalanî bi xwe dîtî. Bo min diyar bû rewşa wî ya tenduristî geleka baş e. Xwarinaka gelek baş dixwit. Jiyana wî pir baş e. Ev e pêçewaneyî hindê bû ku xelkekê wekî bêjin mijara birçîbûnê dikir û jiyana xwe ji dest da û wisa diyar dikir ku rewşa wî ya tenduristî berev metirsiyê ve diçît. Ev e bi xwe bi xwe bo min bi xwe bi xwe wek kesek bo min xweş e ku serkirdeyek ev rû tenduristiya wî baş bît bo mawê çendîn sala zîndanê de. Xala dîtir belê min xwendin kir bû gotara wî. Min çi tiştê nî di gotara wî de nedîtiye. Belku her ew tiştê berî nûke ye yê ku di van du meha de têr û teselî tête gotin û tête berçavkirin. Dîtina min ev mijara nûke Partiya Karkerê di Kurdistanê pê ve mijîl, nexasime destdana çekî. Bo me wek Başûrê Kurdistanê ev e pêngaveke gelek baş e. Çunkî zerarmendê êkê di hebûna çekdarê pkk Kurdê Başûr bû û hikûmeta Herêma Kurdistanê bû û ew xelkê gundiyê di nava Kurdistana Başûrê Kurdistanê de jiyana wan ket bû di metirsiyê de û rewşa wan a aborî gelek berev qonaxê di nebaş ve çû. De danana çekî ev e bo me wek Başûrê Kurdistanê pêngaveka baş e. Li Bakurê Kurdistanê jî bi dîtina min dîsan xaleka baş e. Çunkî ne nûke ye eva ku nûke Abdullah Ocalan bangewazî bû diket ku çekdanan karekê baş e. Eger li bîra me hemiya bît û em xwendinekê Kekê Adil, Kekê Adil dixwazim bizanibim yanî em xal xal bi xal ger berdewam bikin yanî te kerem kir te got ku danîna çekan bo Bakurê Kurdistanê jî bêguman gelek baş e. Gelo tesîra danîna çekan li tevgera siyasî ya Bakurê Kurdistanê û ji bo doza Kurd, çareserkirina doza Kurd li Bakurê Kurdistanê bi çi awayî dibê alîkar, bi çi awayî baş e, bi çi awayî mesela herekete tevgera rizgarîxwaza netewî li Bakurê Kurdistanê dikarê sûdeke zêdetir ji vê rewşê bibîne kekê Adil? Belê Kak Cemal ez da çime ser wê mijarê bes te berî min rakir. Eva ku nuka Abdullah Ocalan bêjît wê digehînît ku ew şirovekarê siyasî û nêrîna siyasî ya Başûrê Kurdistanê li ser stratejiyeta Bakurê Kurdistanê ya ku eve 20 sala tête berçavkirin rastî derket. Û ewa wan bangewazî bo dikir bo rakirina çekî bo dewleta Kurdî û bo dewleteka mezin a Kurdî nerastî derket. Û ev heta ku nuke wesa berçav dikir ku ev dirûşmê li Başûrê Kurdistanê belav dikin bo hebûna hêzeka neteweyî ya Kurdî ku li ser bingehê serxwebûnê û ser bingehê xwerêvebirinê û ser bingehê cî û siyasî ewan wesa berçav dikir bo xelkê xwe ku ev hemî dirûşmê dizîbeqî ne û mirovê feodalizm nikarin vê bikin û ta ku dimayê. Lê ev rûke ew bi xwe bi xwe yê dibêjît hebûna pkk yê dî armanca wê bi dawî hat. Wate armanca pkk çi bû bi dawî hat? Wî berî nûke armanca pkk dewleteka kurdî bû, zimanê kurdî bû, xweserî bû. Rêvebirina jiyaneka xweşgozaranî bo hawlatiyê Kurd bû ta ku dimahiyê li pîverê tiyûrêt netewî. Pirs eve ye, erê yek ji vana hate bi destveînandin bo Kurd bo Bakurê Kurdistanê? Nexêr, heta ku nûke ew daxuyaniyê têne kirin û têne gotin yek alî ye, du alî tê de nîne. Yanî ne du alî ne ku hevrikiyek çêbûye û li dawiyê gehiştîne hawbeşiyekê û di vê hawbeşiyê de projeyekê aştbûnê vê belav kiriye. Di vê de tu du aliyê nabînî. Heta ku nûke me guh lê nebûye ji layenê dî, ji layenê dewleta Tirkî beramberî çek dananê dê çi bû Kurdê di Bakurê Kurdistanê hête kirin. Heta ku nûke biryar nehatiye dan, yanî mînak kêmtirîn mînak sihbet li ser zimanî nehatiye kirin. Daxuyaniyê danûstandinê dikê berî du yê mehekê Abdullah Ocalanî gel Perwîn Buldanê wana Abdullah bi xwe bi xwe dibêjte behsê qeyûma neken, behsê zîndaniyê siyasî neken, behsê yasa neken. Wate wextê behsê van yanî qeyûm yanî xweserî. Zîndaniyê siyasî wate xweragirî û bergirî, yasa wate mafê Kurda. Wextê sihbet li ser van sê tewera hemiya nehête kirin. Bi wî demî de sihbet, padan û standin dî li ser çi hête kirin? Proje li ser çi tête encamdan? Wate bi gor hizra min eve ev çekdanane li Bakurê Kurdistanê jî baş e. Bo çî baş e? Çunkî bi hezareha genç rojane li Bakurê Kurdistanê Giyanê xwe ji dest da bo bi destveînandina hêzeke hizreke neteweyî, kêşa neteweyî. Wextê ev e ne stratejiyeta wan bît, wate ji destdana giyanê van cangoriya yanî bi herwerê diçît, wate bê beramberê diçît. Li ber hindê jî bila ev giyanê vî xelkî hekî bijim bi herwe neçît, bê beramber neçît. Lewma jî bi gor hizra min Destdanana çekî li Bakurê Kurdistanê jî baş e lê ne bi wê nêrîna ew dibêjin. Bi wê nêrînê ku madem hêza siyasî ya Partiya Karkerên Kurdistanê bo xebata netewî kar naket, wî demî ji destdana giyanê hawlatî karê wê karê xirab e. Ev pizareha genc me hebûne zankoyê xwe ji dest dan, jiyana xwe ji dest dan, çûne serê çiya, qurbanî dan. Wî demî ma çima wê berdewam bît ev qurbanî dane? Çima wê zîndanê tiyê Bakurê Kurdistanê dê pir bin qerba yanî qurbanî danê da? Wate dîtina min çek danan tiştekê baş e çunkî rastiya stratejiyeta PKK bo mirovê 5 sedê jî hizrê bi kar bînît hate berçavkirin û hate diyarkirin. Xala dîtir min divêt ew ê jî bêjim eger rêkê bidere min Abdullah Ocalan behsê azadiya xwe diket. Dîtina min bi gor şirovekirina min û wextê mirov notê wî dixînît yê berî mehekê ew ne gel hindê yanî hez naket ku bihête azadkirin. Nexêr we nîne. Ew bi xwe bi xwe dan û standinê xwe de li gel Perwîn Buldanê û li gel kî bêjin dezgehê emniyet yê Tirkiye ew tirsî bihête azadkirin. Wate encamê tirsê ye. Çunki ew wasa hizir diket ku demê ew ji zîndanê derkevîn jiyana wî dikevîte metirsiyê de û nexasme dewleta İsraîlê pê gunehbar diket. We lewma jî ew dibêjît hat hebûna min di zîndanê de wate jiyana min dêş metirsiyê dihête qurtalkirin. Û ji ber hindê jî ew dibêjît carê hîn azadbûna min nava zîndanê de bihêlin û hewe peywendî bi min ve nîne. Wate û eve zivrî te ve çi ew biraderê edebiyatê PKK jî xwendibin. Her ji destpêkê Abdullah Ocalan xwe bi xwe dan û standinê xwe dikevin da dibêjît ez ji du tirsa du tişta gelek ditirsim. Yek dibêjît ez ji mara gelek ditirsim. Du demê sala 78ê diçîte di zîndanê de şeş meha dibêjît êdî ez bi heyata xwe nakevime di zîndanê de. Pirs eve ye pa çima eve sih sala di zîndanê de dibêjît ez naxwazim derbikevim. Eve yanî dualîzmeka bo mirovekê nezan, bo mirovekê jiyanê negehît dê şêweyekî şirove ket. Bes mirovê şehrezad buwarê psikolojî de dizanî çi li pişt vê berkê heye. Keke Adil, Keke Adil ger gel Keke Adil ger yani rewşa Bakurê Kurdistanê em bigirine desta. Yani bêguman çekdanîna PKK di destê yekem de kargeriya xwe li Bakurê Kurdistanê dibe. Nuha riya Abdullah Öcalan bi xwe dibêje baweriya min bi çek nemaye, baweriya min bi siyaseta sivîl demokratîk heye. Kurdên Bakur di xebata sivîl demokratîk de xwedî ezmûne gelek zêde ne, ez ji te re bêjim. Ji baroyên Kurdistanê bigire heta gelek yekîtî û ez ji te re bêjim rêxistinên sivîl demokratîk li Bakurê Kurdistanê xwedî tesîrekî gelek mezin in kekê Adil. Yanî baweriya te bi xebata sivîl demokratîk li Bakurê Kurdistanê tê ku bikaribe tesîrekê li destûra Tirkiye, platforma siyasî ya Tirkiye ji bo çareseriya pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê bike. Bi gor xwendina min çunkî ez gelek çûyme Bakurê Kurdistanê û min gelek beşdarî kiriye di çalakiyê wan yê sivîl di biwarê taybet biwarê hunerî de, di biwarê siyasî de, di biwarê teorî de. Rastiyek heye divêt em gelekî bi aşkereyî wê rastiyê bêjîn. Demê tu behsê xebata siyasî ya sivîl dikey, Pêdiviya Bakurê Kurdistanê serê serê her tişar parçê dî bête berçavkin. Wate pêşiya hemiya ye. Her li salê bîstê û ta ku nûke Bakurê Kurdistanê çên bijîn gencîna hera mezin a xebata siyasî ya sivîl e. Xebatkarê wê ji rûyê hizrî ve, ji rûyê praktîkî ve ek jî mirovê pir hêjane û xebatê xebata mezin kiriye û di wî demî de qurbaniyê hera mezin jî dayne. Zîndan tête pirkirin encamê hebûna civaka sivîl, xebata civaka sivîl. Wate zîndanê yê Tirkiye pir in çalakvanê siyasî. Eve wê digehînît ku eve ne tiştekî niye bo hawlatiyê Bakurê Kurdistanê ya bo Kurdê Bakurê Kurdistanê ku xebateka ya sivîl ya medenî biket. Belku pêçewane Beşekê hera mezin ê xebatkarê civaka sivîl li Bakurê Kurdistanê serdestê Partiya Karkerên Kurdistanê hatîne bêdengkirin, hatîne navbirin, bi her şêweyekê şêwa welê kirîne ku ewa dewleta Tirkî bi serê sivîla tînan, bawer bike li beramberî ya Partiya Karkera bi serê sivîla tînan gelek ekî bijin ya lawaztir bû. Lewma jî bi dîtina min ji dest danana çekî Eve bo xebatê sivîl yêt mirovêt serbexwe mirovêt neteweyî pir baş e ku her hîç nebît hêzeka berî nûke ku gelek zorî lê tate kirin ew hêz namînît ew tirs namînît wate xebatkarêt wêt rasteqîne evêt bo kêşa neteweyî xebatê diken dê pitir ser hilden û dê pitir giyan qurbaniyê den û dê şên rêkxirawêt sivîlêt here baş jî damezrînin. Spasiya te dikim Kekê Adil Hesen şirovekarê siyasî ji Duhokê li gel me bû.